رێخستنا پێل بە هەفکاریە نویزگەها تێکیلiyên giştî ya Mesedê li bajarê Qamişlo semînereke diyalogê ya hevbeş bi serenavê peymana 29 çileyê pêdevî û daxwazên pêwîst li dar xist. Semînerê li Holazana ya li navarasta bajêr bi beşdarbûneke mezin anûnerên partiyên siyasî, çalakvanên sivîl û hejmareke rewşenbîr û kesek ku bi karûbarên giştî û siyasî re eleqedar dibin hat darxistin. Semîner şahediya nîqaşên berfireh hate ku li ser sê xalên sereke dabeş bûn. Xaleyekê dosyaya leşkerî û ewlehiyê û xwezaya têkiliya di navbera Şam û Qesedê de. Ya duyemîn dosyaya îdarî û pêşeroja rêveberiyê li herêmên Kurdî. Ya siyemîn jî mafên destûrî, çandî, zimanî û perwerdehî. Beşdaran rewşa zimanê Kurdî û zimanên din ên netewî di nava peymanê de pêşketina dawî yên têkildarî dosyaya perwerdehiyê û garantiyên pêwîst ji bo wergerandina prensîbên destûrî bo mafên rastîn bicihkirin û nîqaşkirin. وەک پانێلێک هەڤبەش ڕێخستنا پێل و مەجلیسا سووریا دیموقرات مەسەدێ li dar xist ji bo rêkeftina 29 kanûnê. Ev rêkeftin gelek nerînên cuda û gelek pirs û yanî nîqaşên zêde li ser hatin kirin û gelek nezelalbûn jî tê de heye. Ji bo wê jî me dî pêwîst e ku em bêtir li ser van mijara rawestin, em têkevin xetewatê pêgavê êgo li ser erdê bicîtên. Ev rêkeftin çi bicî bûye, çi maye, çi dosya hene êgo rê digirin li ber pêşketina vê rêkeftinê. Her wiha me gelek yanî dosya gotûbêj kirin li ser dosya a leşkerî, dosya a rêveberiya herêmê û wê çilo rengê rêveberina vê herêmê girêdayî vê xelkê de verê û têkiliya navbera wê û Şamê de.